Derbiderên Efrînê ku li herêma Şehba dimînin ji êrîşa artêşa Tirk û çekdarên pê re li dijî dever û bajarên Bakur û Rojhilata Sûriyê bi fikar in. Derbider naxwazin tiştê hatiye serê Efrîniyan ku ji cih û warên xwe koçber bûne careke din dubare bibe. Em dijî va êrişê ne. Ji ber ku miletî me yû derê jî koçber nebe wek me netê di kampa de rûnenê. Em razî nabin bi va tiştî. Jiyanê kampa me dî çawa ye? Yanî pir zehmet e. Em zehmetiyê di vir de dibînin, em naxwazin xêrî me jî têkevin va zerfî. Derbiderên kampên Şehba hizir dikin ku erka hemû pêkhateyên Sûrî û welatên derdorê li pêş vê êrîşê rawestin, çimkî rê li ber vegera DAIŞ'ê vedike. Hemû xeterî li ser dewletê Erebo jî heye. Milo nebîn meselen sibe de li ser Kurdayê ne li ser me ye. Eva carek din jî DAIŞ'ê peyda bibe, DAIŞ heye jî, DAIŞ'ê were peyda bibe li ser vê erdî. Hemû li ser Erebo jî xitûre heye yanî. Li ser Erebo jî tev dayî eva xitûre heye DAIŞ li ser heta dewletê Ewropa jî wana xitûre heye. Dûr armancên êrîşa Tirkiyê Efrîniyên ji warê xwe hatine dûrxistin dibînin ku armanc pêkanîna guhartina demografî li hemû herêmên Kurdî ye. Ço yanî dibê sê milyon însan cem ne. Dikê 5 milyona teneyî bike û sê milyona li ciyê wana bi cî bike. Sikanê eslî dikê derxîne û va sikanê li Ğûta, Mûta teyê malê di vana hene, erdê di vana hene, milkê di vana hene, dikanê di vana hene. Bira biftilin, tiştek nekirine bira biftilin malê xwe. Derbider bang li civaka navnetewî dike bêdeng nemînin nemaze Amerîka ku divê pişta xwe nedê gelê li hember DAIŞ'ê şer kiriye. Niha Amerîka jî weke xencer kir piştê me dixe. Niha çû li Efrîn bûye, niha li Şerqê Furat jî dike. Hev jî em bang Amerîka dikin gerek ji siyasetê xwe vegere wek Trump wê tesrîhna dide mecalê vedike ji hember dijminî Kurda bi sedsala şerî me dike, dixwaze me înha bike, me îbade bike, hîro jî mecalê vedike, niha ji vê şera vebûye Amerîka vekiriye. Em pê dihesin wek niha meselê me Efrîn û Rûsa bûye. Tevî ku fikra wan timî Efrîn e lê çavê derbiderên Efrînê li ser herêmên Kurdî yên din e ku artêşa Tirk êrîş anîne ser û omîda wan e ku sînaryoya Efrînê dubare nebe. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Kampên Şehba.